Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihana dersa sisiya behsa heft sîfatê Allah Teala ê qedîmî ew ê ku ji berê de hene. Sîfatê di seb'a ezel wî hene ne eynin ne xeyrin ne wek êt mena. Heyata digel ilm û sem'û beser, îradet digel qudreta xêr û şer. Murîda ji bo xêr û şeran welî, riza wî tunîna bi şûla nelî. Ew ê dî kelamê besîtê qedîm, hurûf û luxet hadisin ey hekîm. Bi Qur'anê xeyrê wî mensûxî bûn, ew ê hukm û xwendin mubeddel nebûn. Dibê sîfatê di seb'a ezel wî hena, heft sîfatê Allah Teala ji berê de ezelî ji wî re hena. Ewan heft sîfata ne eyn in û ne xeyr in. Yanî ne eynî Allah Teala ne, Ne ji eynê wî bi xwe ne û ne ji xeyrê wî ne. Yanî ne tiştekî jê cuda ye û ne wek êt me ne. Ewan sîfata ne weke sîfatê me ne. Yanî ewan sîfata di me de jî hene lê ew sîfatê me û yê Allah Teala ne weke hev in. Îdî ewan heft sîfata yek jê heyata digel ilm û sem'û û beser heyat. Yanî Allah Teala sax e, jiyan, heyata wî heye. Ê em jî heyata me jî ana em jî sax in, lê belê saxbûna me û ya Allah Teala ne weke hev e. Saxbûna me ne ji berê ve ye û wê ne heta hetayê bê. Saxbûna me bi tiştekî ye, bi ruh e. Allah Teala ne weke me yî sax e. Yanî sax êdî çilo ye em nizanin. Ilim, mesela ilmê Allah Teala, zanebûna Allah Teala heye. Lê zanebûna Allah Teala û ya me ne weke hev e. Em jî tişna zanin. Lê belê me berê hemû tişt me nizanîbû, niha jî em em hemû tiştî nizanin û gelek tişta em nizanin û elmandina me bi xebatekê ye, bi dîtinê ye, bi bihîstinê ye, em xwe dielmênin. Allah Teala ne wilo ye, ilmê wî ji berê de heye û heta hetayê wê hebê û ne wilo bi xebatê ye. Seme, bihîstin. Mesela em jî denga dibihîsin. A niha hûn dengê min dibihîsin. Lê belê bihîstina me û ya Allah Teala ne wek hev. Allah Teala hemû tiştî dibihîsî û heta hetayê û ji berê de yanî dengê nêzîk û dûr jê re weke hev a. Basar û dîtin. Mesela dîtina me jî heye û ya Allah Teala jî heye. Lê belê dîtina me û ya Allah Teala ne weke hev a. Allah Teala hemû tiştî dibînê. Û dibînê ne wasîta tiştekî dibînê. Mesela ê me wasîta çav em dibînin. Çavê me hebê em ê bînin, çavê me kor bê em nabînin. Tişta li pişt perdê em nabînin. Îrade digel qudreta xêr û şer û yek jê îrade ye. Yani Allah Teala dixwazê tişta dixwazê. Heya nexwazê tişt çê nabê. Êma Can em dixwazin jî çênabî û em naxwazin jî tiştên çêdibin. Ê Allah Teala ne wile. Çi bixwazê wê çêbê. Tişta ku nexwazê çênabê. Û qudreta xêr û şer. Qeweta wî li ser qenciyê jî heye, xêrê û şerrê jî heye. Yanî qencî jî bibê û neqencî jî bibê Allah Teala karê şerrê jî, neqenciyê jî bi ser me de bişêne û başiyê jî. Xêr û şer hemû bi destê Allah Teala ye. Qeweta wî li ser hemû heye. Morîda ji bo xêr û şerran welî, riza wî tunîna bi şûla nelî. Dibê morî de ji bo xêr û şerra. Xêr jî û şer jî bi îrada wî çêdibê. Xêrê jî dixwazê û şerrê jî. Yanî heya ku Allah Teala wê xêrê nexwazê tu nikarî bikî, ji ber xwe çênabê. Neqencîkek jî, mesela tu bê ez ê vê neqenciyê bikim. Ku Allah Teala nexwazê ew neqencî jî nayê meydanê. Lê belê tu bi xwesteka xwe, bi îrada xwe, bi tercîha xwe tu wê neqenciyê dikî Allah Teala jî êdî çê dikî. Yanî ku Allah Teala çêneke çênake. Riza wî tu nîna bi şûwelî, riza wî nîne bi şûla nelî. Lê tiştê neqenc, tiştê nebaş Allah Teala pê razî nabe. Riza wî nîne. Ha dibê got tu qenciyê bixwaze ez ê qenciyê bi dev te ve bênim, tu xirabiyê bixwaze ez ê xirabiyê bi dev te ve bênim. Lê tu neqenciyê bikê rizam pê nîne. Tu neqenciyê bixwazê, mesela yek dibê ez ê filan tiştî bişkênim. Dirajê malê yekî, telefona yekî li erdê dê dişkênê. Wî xwest ew sûcdar e. Ê Allah Teala jî dişkênê. Yanî ne got Allah nedixwest bişkê û min şikand. Na, wilo nîne. Allah Teala dixwaze û ji nû çêdibe. Ew ê dî kelamê besîtê qedîm hurûf û loxet hadisin ey hekîm. Ew ê dî kelam. Allah Teala kelamê wî heye. Yani xeber dê. Xeberdana wî heye. Lê belê kelamê Allah Teala'yê besît e, ne weke me murekkebê ji herfa ye û ji denga ye. Erê, ne wilo ye. Ê me xeberdana me jî heye, lê ya me û Allah Teala ne weke heva. Ya me berê me nizanî em biştexilin, Allah Teala em elimandin. Allah Teala ji berê de diştexilê û heta hetayê jî kelamê wî ye. Mesela Quran kelamê Allah Teala ye. Hurûf û loxet hadis in. Lê ev herfê ku niha ev loxetê ku niha em pê diştexilin di Quranê de ev hadis in. Ey Hekîm yanî piştî ku Allah Teala ji Cebraîl re got û Cebraîl anî ji pêxemberê me re êdî van herf û loxeta nû peyde bûn. Ey Hekîm! Bo Quranê xeyrê wî mensûxî bûn, ew ê hukm û xwendin mubeddel nebûn. Gava Quran hat, ev xeyrê Quranê van kitabê dinê betal bûn. Tewrat, Încîl, Zebûr. Her kitaba nû ku hat, a xwe beriya xwe nesix dikir, betal dikir. Êdî ku Quran dawiyê hat, ew êdî jî betal kirin. Lê hukmê wê yanî hukmê Quranê û xwendina Quranê mubeddel nebûn, nehatine guhertin. Heta qiyametê ev ê berdewam bin. Heta ku qiyamet dê her du hebin, di uqbayê xwendanê wê her hebin. Heta qiyametê wê her du jî hebin û di xwendina wê, hukmê wê, qanûna wê wê hebe. Lê di cennetê de Xwendina wê wê hebe lê hukmê wê nîne. Yanî mesela di Quranê de gotiye li mêj bike, rojî bigire, filan tiştî bike, filan tiştî neke, ew hukmê wê, qanûnê wê, yasaqê wê, serbestê wê ew di cennetê de nîne yanî. Lê xwendin heye. Sîfatê kemalî hemî Reb hene, sîmatê di neqsê ne mewcûd hene. Hemû sîfatê kemalî Ji Allah Teala re hene û sîfatên neqsê ê nuqsanî û kêmayiyê ne mewcûde ne nîne. Tu nava tu bê şer'ê lê damena ji nehwê tunih navê wî zêdena. Bê izna şerîetê tu nava lê nedêna. Navekî ku izna şerîetê pê nebê tu ji cem xwe tu nikarî nava lê dênê. Û ji not û nih nava jî navê wî zêdetir in. Ji ketma edem alem anî wucûd bi vî wecê ehsen wî şahê wedûd. Allah Teala ev alem ji tunebûnî çêkir. Ji ketma edem yanî ji tunebûnî alem anî wucûdê ev kaînat çêkir. Bi vî wecê ehsen, bi vî rengê xweşik, bi vî şeklê xweşik ew wî şahê wedûd yanî ew Allahê wedûd, wedûd ew jî navekî Allah Teala ye. Tu me'dûm û hadis bi zana ewî heyûla tu nîna ku alem ji wî. Tu me'dûm û hadis bi zana ewî. Yanî zanime ku ev alem berê tune bû, hadis nû peyde bûye û me'dûm wê berê nebû, wê herê tune bibe. Heyûla tu nîne ku alem ji wî. Yanî ev alem berê tune bû û nû peyde bûye. Û heyûl jî nîne ku alem ji wî bê. Heyûl evan kafira dibê weke maddekê berê hebû, Allah Teala êdî ji wê maddê ev kaînat çêkir. Na, heyûl nebû jî ku dibê alem ji wê ya. Allah Teala jî ama wilo got çê bibe çê bû. Allah Teala nego yanî ji aslekî çêkir. Ê ew aslî dî ji ber xwe ve ma çêbûye. Ê illa Allah Teala tiştekî ji tunebûnê çêdike. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.